Beriya Cejna Qurbanê li Îstanbulê li bazarên sewalan tevgera îsal li gor salên din pir kêmtir e. Em ê niha ji firoşkar û bikira bipirsin gelo sedema vê yekê çi ne? Par daha rind bû, uygun bû piyase. Her kes dago em ê xwe re qurbanê şer jêkin. Em ê daha belkî du milyar nîv ve em ê du milyara bidin. Îsal se tam tersî ye. Du milyar nîv hatiye ser dibe çar nîva. Çima? Çima abê çimî her tişt biha bûye. Em êvarê serê xwe dadine xewê, şeveqê radivin em dînin ya xwedayê her tişt milyonek, du milyon, milyarek isa hatiye ser. Şöyle bir şey var, geçen sene Buhayên par pir baştir bû. Îsal ez bawer dikim ku ji ber buhabûna K û C û lêçûnên din ev buhabûn çêbûye. Îsal li gor par heta 1500 leyreyî girantir e. Her wiha li van bazarên sewalan hem buhaya pez hem jî buhaya dewaran li gor par du qetî zêdetir bûye. Em ê niha sedema vê yekê jî ji firoşkarên van bazaran bipirsin. Îsal tam zulmek e me re işin doğrusu. Heyanek nêrdeyse milyonek mesrefa yî çêdiwe çûyîn hatinê. Me par payîzê kirê milyonek jî hetanî nigo xoriye her pezekî du milyona mesrefa yî firotan jî tune. Em fiyete mesrefa em dêjin ê kêmtir dêjin, zerar jî dêjin dîsa nê firotanê. Pênc roja me aniye, me 135 pez aniye, toplam 15 hatiye firotanê. Ew 120 heyî maye, umûda me hêviya roja eydê ye. Roja eydê jî ne firotanê em e mecbûr bûne kîloyê çi derketiye artık daha. Yani cidî zerareka me mezin çêbû. Bozerê îsal tereke hendike. Çima hendike? Dewarî boye, fiyatexe boye, yemî boye, keyî boye, ceyî boye, her tişkî boye. O dewarê solî çûn em tirfişin bû 21, 22, înho 51, 52, 55. Her tişkî bû çar qat, pênc qat, 10 qat. Par te canegî ku da 20 milyara te tiya pere qazanç kî îsa canegî ku dî 40 milyarî tiya pere nayê qazanç kirinê. Çima? Maliyet zef biha ye. Torbe yem biye 600 milyonî, göbre biye milyarekî, mazot biha ye. Yani maliyet yüksek e. Kilo ka biha ye. Yani artık hayvançtî zor ketiye, nayê xweyî kirinê. Du sal şûnda artık qurban nayê Stenbolê. Îsal par vira 150 çadir bû, îsal 50 çadir e. Li Îstanbulê li bazarên sewalan hejmara konan li gor par hema hema nîvî nîviyê zêdetir ketiye xwar. Sedema vê yekê jî lêçûn û qeyrana aboriya li Tirkiyeyê ye. Bi vê yekê vegirêdayî firoşkar ji firotina sewalan bikir ji ji kirîna sewalan gazincan dikin. Mem Botanî, Dengê Amerîka, Îstanbul.